Em zanyarî em didin bi xwe bi zimanê Kurdî têgehê me bi giştî em karin em bêjin bi Kurdî ew em ew bêjin yanî a zanistî em kar tînin, em alava bi kar tînin, em şîrovekirinê bi kar tînin bi awayekî pratîkî û şîrovekirin em digihînin mamosteyê xwe bi awayekî yanî serkeftî derbas dibû û ma gava gelekî baş avêt û dibêjim wê di dema bêj bê de wê hîn jî baştir be û alavê girêdayî wanê jî em dibêjin em karin em bêjin yanî hene em yanî em karin bê ne bi giştî Dibe hinek alav jî ji me re pêwîst dibin di dema pêş de. Înşallah em ê wan jî bi dest bixin. Gavine mezin hatine avêtin di demeke kurt de. Îro heta refê diha bi ziman weke dibêje weke minhac bi giştî bi zimanê kurdî tê dayîn. Helbet wê kêmayî hebin ji ber ku Dema me em bêjin dem demeke kurt bû me gavne bi lez avêtin. Lê em dîsa jî niha îro zanîngeh hatine avakirin, akademî hatine avakirin. Hêdî hêdî em em mamostene pispor derxin, em weke dibêjê asta mamosteya bilind bikin da ku karibin ew jî asta va xwendekara zêdetir bikin. Karekî wilo perwerdeke bi zimanê kurdî di hundirê dibistana de heta em gihana asta zanîngehê. Ku gelek akademî jî hatine vekirin di aliyê rêzmanî de, di aliyê wêjeyî de, di heme aliyê pêdiviyê xwendinê, di aliyê xwendekara ve em nabêjin tiştekî vê kêmayî nîne ji ber ku em di hemû tiştî de ji sifirê dibelişin, em ji tunebûnê em dibelişin û em dest pê dikin. Ji bo wê na Weka asta xwendinê di vir de hindik gelek dibe ku kêmayî hebin car cara di aliyê menahica de şaştê ku derketin sererast dibin di hin ciha de pêdiviyê perwerdeyê bêhtir hebûn kêmayî tê de çêdibûn lê ez dibînim dema niha de dema ku em niha tê de ne. Hem di aliyê dibistana de ser mamosteya gelekî sekinandin ji bo xatirê karibin hîn bêhtir bigihin wê asta ku pêwîst e ku karibin di hundirê dibistana de bibin bersiv ji civaka me re ji wa zarokê ku em wadine perwerdekirinê. تتكون من الشرايين. ومن الأوعية. Dil, çawa xwîn tê yanî kar dike, ji xwe dil me got ew lebeta herî bingehîn e a pergala geranê gerana xwîn di laşê me. Di dema pêş de ez ê wê baştir bibe. Û asta mamosteyê me wê pêştir keve ji xwe ev li ser mamosta jî dimîne divê her mamostakê bêhtir li ser xwe bisekine û bêhtir yanî wek em bêjin cidiyet li ciman hebe bêhtir li ser karê xwe bisekinin û karîbin pêşketinekê baş bikin. Ji me re dibêjin dibê ev îtîraf pê nîne yanî dan pêdan weke dibêje danasîn pê nîne. Li vir divê em Îtîrafê bi xwe kin. Em weke dibêje gava em danasînê bi xwe nekin kê danasînê bi me bike? Helbet kesê bi me neke. Li vir jî bi rastî em pêşerojeke geş dibînin. Em ê niha ma got zanîngehê me têne avakirin sibero xwendekarê me şûna her nava bajarê dîwê Li welatê xwe, li bajarê xwe xwendina xwe berdewam bikin. Hejmarê tevlîkirina dibistana jî di asteke baş de ye. Hem jî di minhaj de jî em haziriyê xwe û hemû mewadê ku me re derbas bin ê ku giring in em haziriya dikin. Di wir de jî zanîngeha me heye, di hundirê zanîngehê de jî gelek tiştê giranbuha têne derbaskirinê. Îxtîsasê gelekî baş li ser wan têne sekinandinê. Ji bo wêna weke siberoj Dema ku em xwedî bawerî bin siba roja me jî wê rojeke ronî bê, rojeke serkeftî bê di pêşiya me de. Erê neden pirsgirêkeke cîhanî heye di ziman de. Yani gava mesela Fransa ji du sala vir de çi gava bikin? Yani Fransa niha dixwest mesela.